Mêherin Midyadê navçeya Mêrdînê li wirê xwendekarên Lîseya Anadolê ya Şehîd Mihemed Seîd Bariş ew jî bi resmên ku xêz kirin pêşangehek vekirin. Îja di nav vê pêşangehê de çi heye em berê xwe bidinê çimkî ewana got rengên Mêrdînê. Dîrok û çanda Mêrdînê li ser kaxizan neqiş kirin. Bi resmên ku çêkirin li baxçe û dibistanê pêşangeh vekirin. Xwendekarên ji Midyada navçeya Mêrdînê hunerên xwe li baxçê dibistanê raxistin. Li Midyadê xwendekarên Lîseya Anadoliyê ya Şehîd Mehmet Saîd Bariş pêşangeha resman vekirin. Resmên ku xêz kirin li baxçê dibistana xwe ji bo mêvanan raxistin. Resmên wan bi giştî li ser dîrok û çanda Mêrdînê ne. Kolanên kevirên Mêrdînê, berhemên dîrokî, avahîsaziya kevneşopî û nirxên çandî yên bajêr bi boyax û hunera xwe pêşkêş kirin. Hevalê me ji bo me sergiyê çêkirin. Em hatin me mêzand, me zaf heciband. Ew resmê ku me çêkir jî hemû ji hevdu çêtir xweşik in û resmê me de me bi diyadê çêkir daxil be zêdetir bi diyata me bi diyata me ya xweş û berdînê ser walekê me resma çêkir. Xwendekarê pola dehan Abdulkadîr Yildiz bi berhema xwe ya Mizgefta Mezin nîşan da ku tu tişt riya cehd, xîret û hunerê nikare bigire. Resma min camî ya navê Ulu Camî ya Tirkî de. Pêşî me bi sîlîkonê em çêkir. Îda ji ber ku ez ê gurmengelî bûm firçe dan dest min miyolendirmîş kirin boyaxa wanekê. Bal bayaxê dikir min jî wilo yelendirmîş dikirin. Banî de mesela min çê dikir xwar da. Min mînara wanekê boyax dikirin. Ji derê zor hevalê me wanekê ji min re çê dikirin. Pêşangeha xwendekaran wê hefteyekê ji bo mêvanan vekirî be. Temaşevan guhdarên nêşam hatin dawiya bultena xwe nûçeyên me li vê dirê xelas bûn û qediyan. Ez ê.